Dîroka heştê meha deha me dest bi belavkirina tov kir li Dêrikê û li Til Elo. Destpêkê gava yê muzareatê pelikekê ji gel zîraatê ne. Wek muzekerekê ji cem zîraatê ne. Taban berî wê nakê ruxseta xwe li cem zîraat çêdikê. Li gorî ruxseta wî, li gorî mesaheta wî muzekerekê jêr qut dikin têne cem me şirketê. Taban ew jî ew ruxseta wa jî yanî ew kemiya qut dikin ji wa re li gorî ruxseta wa ya yanî li gorî mesaheta wa ya hinek wereqiyata ji wa dixwazin. Ruxseta wa çêdikin li gorî muzekerê ji me re şiyên ser esasê muzekera zîraa em belav dikin to. Wek şirketa me ya Dêrikê ew ser çar nahiye em belav dikin ya Dêrik û Girkêlegê û Çelexe û Tilkoçer. Me qesimandiya Dêrik û Girkêlegê li vê dê li Dêrikê digirin, li merkeza şirketê li Dêrikê, Tilkoçer û Çelaxa li Til Elo digirin. Wek destpêk yanî me kemiya hedidandiye, yewmî kemiyê me hedidandiye, halê hazir me 70 ton hedidandiye, 70 ton li Dêrikê em belav dikin, 70 ton li Til Elo. Demê pêş de em ê vê kemiyê em ê zêde bikin, bi îtîbar bîdayeta Niha yanî li vir û Til Elo em 140 tonî belav dikin. Ew jî yanî bi tenawub rojekê em meselen Dêrik em rojekê dine Dêrikê rojekê dine Girkêlegê û li Til Elo jî rojekê dine Çelaxa rojekê dine Til Koçer. Kemiyatê ew li cem zîraetê tê tehdîdkirin lê ew kemiyat weka para erdê be jî serê 60% didin ji mesahetê. Û serê donim 18 kîlo didin. Erdê seqî genmê terî serê donimê sih kîloyî didin û yê qasî serê donim 32 kîlo û mesahet jî ser 70 bilmiyê ji mesahet didin yê seqî. Nê kemiya îsal him new'iya wê jî gelekî baş e. Bi îtîbar giştî ya eqûdeyek ser bîzar e. Yê genmê herî taze ye. Û kemiya wê jî yanî ji par gelekî bêhtir e. Yanî em teweqqa dikin înşallah kemiya me yê kafî bê îsal ji mûsimê îsal re wê kemiya me yê kafî bê înşallah. Esnaf tedî teqrîba şeş heft sinfa em belav dikin him genmê terî jî û genmê qasî jî. Esnaf hene esnafê him esnafê mehellî hene yê berî niha marûf in genmê mesela Şam e, Şam sê, Şam heft. Ev yê qasî ne. Wekî dî jî bihûs heye, bihûs heft heye, bihûs neh heye, bihûs 11 heye. Ev esnaf berî ne, mehelî ne. Hin esnaf in nû jî hatine yanî me nû anîne ewnakê wek sinfê Tiger, wek sinfê Babil. Esnaf ne dî hene ew li cem ekser bîzer in. Niha wek îsal wek eqûdê ekser bîzer wê çêbikin ew jî Esnaf ne mudxel in, yanî par wek tecrûbe hate çandin, întaca wan nakê jî bilind e. Îsal wek ekser bîzar kirine eqd, sala werê ser mistewa muzariînek giştî em ê wezeînin. Ew jî esnaf ne, yanî xwe isbat kir, întaca wan nakê gelekî baş e, wê wek eqûd ekser bîzar îsal êne wezeandin. Wek ihtiyat me daniye dereca yekê genim yê dereca yekê di him di sewam'a de jî û di mistewde'a de jî me cuda daniye û ew nakê jî yanî em naşînin wek ji methena re heta ji tov re lazim e em naşînin yanî fî hal ev kemiyatê eqûdik ser bîzer yê me çêkirî têrê nekirin ew ihtiyat dereca yekê heye yê şîrayê me kirî wek dereca yekê em wê nakê em ê xerbele û teqîm kin em ê wê wezeînin yanî û kemiyatê wê jî baş in yanî. Kemiyatê genim heye mutewefir e, tov wê ê belavkirin belkî ev meseleta tewzî'ê tedî îsal se'r wek se're tov îsal tedî me behsê nekir ew 2300 î se'reke gelekî muşecea e yanî me genim 2200 î dikirî yê eqûdik ser bîzer heye mukafea we 25 bû yanî heta bi 2750 jî kirîne yanî wek kulfet ser şirketê belkî giha 2600 î em niha bi 2300 î belav dikin. Him se'ra wê nakê baş e û him new'iya wê baş e. Yanî yê cotkar bitirsê bêje îsal belkî tov negihê min ez herim ji ticara bikirim. Yê ji ticara yanî him ne marûf e mesela new'iya wê ne marûf e tenê ema ew belkî xerbele kirina sor bûwe rengê wê nakê xweşik bibîne bes ew new'iya wê nakê ew ne marûf e yanî belkî mexlût e. Yanî him new'iya li vir baş e û him se'ra wê jî baş e yanî û kemiye jî heye ji bo yanî netirsin meselen bêjin belkî negihê me belkî ew bibê. Yanî ji şirketê bikirin çêtir e herin tucara hem xisar e jî û new'iyayê jî ne baş e belkî. Musayê Hamid ji Digurka. Xwedê sinfê wê na gelekî qenca. Me li wir jî me lê meyzan. Me. Me lê meyzan baş bû gelekî qenc e. Ar jî gor demê esar gelekî qenc e. Baş e. Em neezibîn. Ma me bire ser qapanê û ji qapanê bi baş re em çûne wê dê hembala bar kir û me anî vê dirê em ê perê xwe didin û em derbas dibin. Hesen Şêxê dê terî û qasî heye ser kêfa muzara'a ye divê terî û divê qasî bibe û 2002 milyon û 300 ye tona wîna û me reqê xwe çê dikin li gor mesahetê her kes kê lê wîna dine wîna yanî bila wisa. Ne teqrîben ferqek besît haliyen heye sûkê de yanî. Bes liyay tê ticarê lê em nabêt nizanê çika û genim îsal hemû em em ji vir mond tê re rastî muzara'a yanî mecbûr îltîzamê Wek hewa. Tî tehemul me çiwa çitek nîna. Alem îsal di sal e mûsim nîna. Alem te'ban e te rastî divê alem yanî tov jî giran e yanî bes wî çi nîne mûsim nîne û mecbûr in. Ev di sal em davêjine erdê tiştek nayê. Yanî em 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 vî genimê nistê la em tavêjin erdê em çin xweliyê yek yekî tavêjî dua tavêjî bê sexî bê. Tehdaya û destê ne destê kesî ya.